Aşalan kî di xêr û xweşiyê de bin. Her wiha xwardinê me ne yanê şîvê reîsî ye, ev şorbe ye. Şorbê kavarka pîvaza pir tiştî xweş e û zû çêdibe yanê di ber wecbê me û reîsî re em kanin dînin û xesta em navê di rojê de dest pê bikin. Berê giya zibdê yanê em ê tewqê têkin û kanin rûn jî têkinê ya zêtê bi kêfî we ye û bes helî em ê pîvazek mezin mehîr kirî yanê qelemkî em ê bişkinê û em ê biqewrînin. Taban em kê tev din heta wê pîvazina rindana diçelmisin. Û hino besa qewrandinê pîvaza û me kivirkana ê teze hanîne û me hûr kiriye û em ê çekin ser pîvaza wan jî biqewrînin îşî deqakê bi deqa. Û nika em ê di kevçe ê xwardinê ê têkinê û wana jî bi hevdu re çikî tev din bila bi qewrê wê orta û tehmê qewrê dilên têkevê xweştir dibe. Û avê mirîşka me hazir kiriye wekî litrikê em ê wê jî bişkin ser û bi hevdu re rind tev din menê wê orda bi helê tev wê avê bibe. Û naka em ê di kose şîr têkine. Me çiçik zeterê hişk pê werkir. Û çiçik reps jî em ê ê hişkirî dîsa em ê mihûrkirî yanê û hişkirî ye. Em ê wê ji têkinê. Tehmê şorba pir xweş dike kirefis. Û çiçik qerebîber em ê pê werkin. Û em ê tevdin heta li kel dikeve û çiçkî qaling dibe teban em pir nêlin yanî qaling bibe bes çiçkî sor dibe ortê de qaling dibe bi xwe yanî hana bes e. Lê sêr kin bînê xwe jî pir xweş e û tehmê xwe pir xweş e. Û bi esana şorbe hazir bê em ê êr jî bin de bikujin. Û noka em ê têkin zerkik xwe. Û li vê derê şebetê hişkirî, navê xwe şebet e, nizam bi kurmancî çi ye, me ew jî pê wer kir. Û hana sekin şorbê me yanî menzerê xwe hana ye. Şorbe hazir bî û saeta we xweş û bimînin di xêr û xweşiyê de. Bay bay.